ji çaxa koçûnwarnasan dest bi gera li şûnwarên kevin li rojhilata kevin kiriye cizîr cihê wan ê herî heskirî bû ji ber gundê bêgir çi biçûk an mezin be tune ye. û di bin van giran de paşmayên bajar û şaristaniyên kevin hene. Ji serdema kevirîn a kevin ve gelan koçî vê herêmê kiriye û lê bicih bûne. Aştî, ewlehî û xwarin û vexwarina wî li vir peyda bûye. Perestgeh, koşk û hin avahiyên din li vê herêmê hatin avakirin. Hin hêzan xwest dest deyne ser herêmê û şerên giran li herêmê qewimîn û bûn sedema beşdariya hin aliyan bi neçarî di wî şerî de. Her wiha ew şer bûn sedema wêrankirina herêma ku ji ber şeran gelek şaristanî lê bicih bûn. Her şaristaniyekê ji wan berdewamiyek bi rengê xwe da jiyana herêma xwedî deştên şîn. Piraniya bajarên kevin li ber peravên çeman hatine avakirin ku wê çaxê sedemeke girîng û sereke ya avakirina wan şaristaniyan li vê herêmê bûn. Çemê xaborê jî ji çemên herî girîng e û avzêya çemê Feratê ye. Li gel hejmarek avzeyên din yên ku girêdayî xaborê bûn û xwedî cih û dîrokeke stratîjîk bûn. Lê bi dûmana demê de çikiyan û zuha bûn. Mîna çemê ceqceqê yan çemê hermas li gor jêderên kevin û bi navê çemê nisêbînê jî tê naskirin. Ji ber gokaniya wî li wir e û di nisêbînê re derbas dibe berî ku bikeve Qamişlo û ji bakur ber bi başûr rojhilatê Qamişlo ve diçe. Wisa jî bajar dike du beş û ber bi gelek bajarok û gundan ve diçe. Gelek gelî jê şax dibin, mîna geliyê Erred, geliyê Recle û Ewêce û hinên din. Paşê li bajarê Hesekê di çemê xaborê de bi dawî dibe. Li perava ceqceqê gelek girên ku rojekê çi rojan bajar û şahînşahî bûn tên dîtin û girê berrî yê giringtirîn e ku bala şûnwarnasan kişand. Nemaze yên ku bi gera li bajarên Xûrî Mîtanî pêwendîdar in. Girê berrî li perava rojhilatî ya ceqceqê ye. Ji girên balkêş e li sêgoşeya Xaborê û li ser rêya di navbera Qamişlo û Hesekê de ye. 34 kîlometran li başûrî Qamişlo, 55 kîlometran li bakur rojhilatê Hesekê û 10 kîlometran ber bi bakur ve ji milê şûnwarên Tilbirekê. Forma gir hêkî ye û 300 mitr bi 400 mitrî ye. 32 mitran ji derdorê bilindtir e. Rûbarê gir kêm zêde 34 hektar e. Beşa jorîn ango Akropol 7 hektar e û beşa jêrîn 27 hektar e. Lêkolînên di nava gir de di sala 1908 de ji hêla şandeke Îtalî ji zanîngeha Florensayê bi rêveberiya Profîsor Piccorella Emilio Paulo mamosteyê şûnwaran û dîrokê yê rojhilata navîna kevin li zanîngeha Florensayê dest pê kirin. Vî profîsorî jî jiyana xwe kire qurbanî ku di koncaleke kur de wirbû û di 29 tabaxa 2005 de jiyana xwe ji dest da. Ji lewre ji sala 2006 ve Doktor Rafaela Pierobon ji zanîngeha Napolî serokatiya şandê kir û xebatên gerînê berdewam kirin.
گرنگیا ویگری ده هر 4 سالên پێشین de di nav 1908 û 1983 de diyar bû. Dibe ku ev gir bi tena xwe xwedîvê taybetmendiya dagirkeriya berdewam be. Di encamê de vêşan dêkarî bû rêzedîroka gir nîşan bide. Qonaxên ku girê berî tê re derbas bûye. Serdema Helefê. Li gor navê girê Helefê li Bakur Rojavayê Serêkaniyê li perava Xaburê ev nav lê hatiye kirin. Ev şaristanî di nava 6000 sal û 5000 sal berî zayînê li herêma gir zindî bû. Serdema Orokê 3500 ta 3000 beriya zayînê û Cemdet Nesr 2999 ta 2900 beriya zayînê. Bi navê serdema berbanga dîrokê an serdema berî avakirinê tê naskirin. Serdema binemala yekem 2899 ta 2700 beriya zayînê û ya duyem ji 2699 ta 2600 beriya zayînê û ya sêyem ji 2599 ta 2400 beriya zayînê. Serdema Akadî ji 2305 ta 2200 beriya zayînê an jî serdema Cizîrê ya pêşwext a çarem. Serdema Babilî ya kevin 1905 ta 1530 beriya zayînê. Serdema Mîtanî di nîvê 1000 sala duyem beriya zayînê de heta dawiya 100 sala sêzdan beriya zayînê dewam kir û bi navê serdema Cizîrê ya navîn tê naskirin. Serdema Asûrî ya navîn 100 sala pazdemî dawiya 100 sala dehan beriya zayînê û serdema Asûrî ya nûşen 911 ta 601 beriya zayînê. Serdema Barisî 138 ta 126 beriya zayînê û ya Romanî ku bi derbasbûna Romanan re di 100 sala pêşîn de berî zayînê dest pê kir. Girê berî di serdema Romanî de pireke girêdanê di navbera Nisêbîn û Sêrzîsbom ango dêra Zorê de bû. Serdema Bîzantî û Sasanî ji 227 beriya zayînê ta 637 piştî zayînê. Serdema İslamî. Serdema Dawîn a jiyana girê berî bû û şûnwarên wê li lûtkeya navendî a gir belav bû, Eyyûbî û Memlûkî. Nasnameya gir a dîrokî. Di 1000 sala duyem berî zayînê de xoriyan şahînşahiyek bihêz bi navekî Xorî Mîtanî hate naskirin, avakirin. Paytexta wê Waşokanî li nêzî Serêkaniyê bû. Heta dawiya 100 sala sêzdan dewam kir. Lêkolînên corbecore li Cizîra Sûriyayî teqez kirin ku ev herêm li jêr kontrola Mîtaniyan bû û bajarên Xorî lê ava bûn û geş bûn û encam ji gelek deverên herêmê hatin. Girê berî yê giringtirîn e ku encamên hebûna Xorîyan lê derketin holê, ku bajarekî Mîtanî bi navê Kexet bû û di belgeyên şandê bi navê Kexet girê berî derdikeve holê. Di heman cihî de nivîsandineke mîxî Asûrî ku li ser du bilatan hatibû nivîsandin hate vedîtin. Ev her du bilat li mûzexaneya Helebê hatin danîn. Dîroka wan vedgera padîşahê Asûrî Tîkoltî Nînorta yê duyemîn ji 809 ta 884 berî zayînê. Ev her du bilat ji hêla dirêjbûn 1 metr û firehbûn 82 santîm, stûrbûn 20 santîm mîna hevin. Yek ji van bilatan saxlem e û ya din jî şikestî ye. Ev nivîsandin wiha dibêje: Koşka Tîkortî Nînorta, padîşahê Cîhanê, padîşahê welatên Asûr, kurê Edîd Nîrarî, padîşahê Cîhanê, padîşahê welatên Asûr,
کوری ئاسووردان پادیشاهی جیهانێ پادیشاهی وڵاتên ئاسوور ئەفسەکی بابگات. Di sala 1962 de zanayê Fransî George Dosan karî bû vê deqê bixwîne û te qes kir ku dîroka wê vedgere bajarê xoriyan ku navê wê Kexet e. Ev bajar mezintirîn bajarên xoriyên ku di navbera sed sala çardan ta pazdan beriya zayînê de jiyanin e ku girê berrî gavilên wî bajarî di nêv xwe de dihundirîne. Ji ber wê jî George Dosan weke yekemîn kes tê naskirin ku nasnameya tilberî ya dîrokî naskiriye. George Dosan di derbarê vî bajarî de gelek agahî kom kirine ku gelek belgeyên kevin di behsa vî bajarî dike bi destxistine. Ew jî di rêya arşîfa Marî ango Til el Herîrî re di nameşandinên Şemşî edidê yekemîn de ji 1776 ta 1806 beriya zayînê û kurê wî Aşmîdakan. Di serdema Babilî ya kevin de Aşmîdakan ji birayê xwe re yasama Edo cîgirê padîşahê Marî re nivîsan û jê xwest ku ji avakaniyê Kexet masiyên Gîrîto bigire. Lê kolêner van Lêr di rêya wêneyên esmanî de ku bavek Potapart kişandibûn dîtibû ku sê kanî li rojhilatê tilberî hene. Dirêjbûna her yekê ji wan derdora 100 metre ye. Îro ev kanî suhan e û li ser zemînê jî nexuyane. Ev yek diyar dike ku tilberî bajarê Kexet ê kevin di hundirê xwe de dihewîne. Ev bajar jî di vê serdemê de girêdayî Marî ye. Vê yekê hêşt ku lê kolêner bibêjin ku di serdema Babilî ya kevin de ev cih giringtirîn cihên li ser cihê ava navîn a çemê Ceqceqê ye û navê wê tilberî ango Kexet e. Dema ku Kexet ji aliyê artêşa Zemrîlîn ve hatibû dagirkirin û di sed sala hêjdan de beriya zayînê di bin serweriya şahînşahiya Marî de bû, di hin belgeyên Marî de pîvanên perezgeha xwedayê bagerê Tîşop ku di serdema mîtaniyan de bû jî hebûn hatibûn xuyakirin. Her wiha peymanên navdewletî di navbera padîşah El-Hissî şobîloyê Liyoma yê yekemîn û padîşahê mîtanî Şatîwaza behsa perezgeha Tîşop li bajarê Kexetê kir. Hin deqên din ku di arşîfa rêveberiyê ya Şexnayê Şubat ên Lîl girê Leylan ê anha de behsa Kexet kir. Li aliyekî din navê Kexet di deqên ku vedgerin serdema padîşahê Asûrî Şêlminsirê yekemîn de di sed sala sêzdan beriya zayînê de tê xuyakirin. Ew jî dema ku vî padîşahî şahiya avakirina hejmarekê ji perestgehên ku li bajarên Mêzopotamyaya Bakurî bûn li dar dixist. Piştî serkeftinên wî li wê derê. Di van deqan de wiha tê gotin: من ئاواگرنا پەرستگەها خودایê باگەرێ li Kexet û پەرستگەها خودایê باگەرێ li ئاسانا û ئەربابî da destpêkirin. Ev yek jî nîşana berdewamiya perestina Tîşop li Kexetê ye û giringiya navdewletî ji vî destpêkerî re. Bi rengekî neyekser, sembola nûjeniya vî bajarî di bin kontrola Asûran de piştî talankirina bajarên xorî ne ku di wan deqeyan de navê xanî Galbat li herêmên xoriyan dihate kirin.
دهن دقن گوودگرن داویا 100 سالا نهان ده بریا زاینه ده سردما آسوریا نوژن ده گوودگره پادیشاه آسوری شامباتی بیلی هن ناوین باجارن کانتونه که گردایی آسوریان نسیبین، اورکار، مزکات، آنگو کخت تین ببیرخستن. هر وها ناو باجار کخته ده ناوا باجارن گولدیجی آسوریان ده ده سردما پادیشاه آسوری شمشی عدد پنجمین ده جه 810 تا 823 بریا زاینه در کتبون هاته ببیرخستن. هر وها ده دقه که جه ارشیفا کلخه آنگو نمروده ده گوودگره سردما سرگون یکمین جه 705 تا 722 بریا زاینه ناو باجار کخته تی ببیرخستن. هگر چه ببجی اف باجار جبو شاهنشاهی خوری میتانیان ناوندک اولی و سیاسی بو. گرنگی وی باجاری حتا به سردمین پشتی ویرجی بردوام کر. کودوی باجاری ده برماهی پرستگاه خدای باگر تیشوب دریال گرین شونواری ده هاتن دیتن. گرنگترین و دیتنین شونواری لتلبری. لدستپیک ده دهره ماجی ده لباشور کولاندن چه بو. هر وها لآلی روش آوایی جهره ماجه پشتره لهن هرم نو وجودا لگر سمبولین دست نشانکری درکتن. هره ماجی دریا کولاندنا گلک جهن جودا لهره ماجی لباشوری گر شانده کاریبو گلک پاشماین شونوار جگلک سردمان ببینه. هره ماجی ریز زنجیرا شونواری لدو هف دادر. افجی بریا خوره بلگین جبو فهمکرنا گوهرتنین سیاسی و شارستانی لتواهی جزیره پیشکش کرد. دریجه یکی ده پیشکتن و گوهرینا کوچه بو دا کو فخار بیچه کرن و به تایبت فخار سردما برونزی یا نوژن کو دو جوره فخاران درکتن آرنگین و یا خلیکی. هر وها برک جور بجور جفخارن کوه دمه بناو و دنگ بون جبر همو بلگه ددن خویا کرن کو فخار لهمان هرم هاتیه چه کرن. تاوی کو هن باندورن باکور و روش آوایی لسر هبن. فخار جبو جور بجوریا چاندی لجیهانا کون خودان گرنگیه که مزنه. لوما گرنگیه که مزن جبو چه کرن هیبر، نموش و ترزن ویره تیداین و او بخواه روشا آبوری و جواکی یا کو او آفراندیه دتایسینه. کونترین برهمین وی هرم و دیگرین سردما بربانگا ریز زنجیرین بلز این سیم جنیوی 1000 سالی آسیسیان بریا زاینه کو پرستگهک خودان دیوارین بلند جگلک اودیان و قادک پیک تی دحوان و لهندر وی گلک پرچین فخاری و به تایبت پیال جبو پیورین اولی دهاتن بکار آنین. هر وها پرچیک جفخارک که هات دیتن گوودگره سردمین جزیرا بلز آجودا گو همچاغا سردما ریز زنجیرین بلز آسسیانه او بتشین مینا ماران هاتبون نقش کرن. هر وها او دوی سردمه ده خودان جهکی پیروز بون. هر وها پرچین هنکی مزن پیال و جیر هاتن دیتن کو او جی ودگرن 1000 سالی سیان بریازاینه. ده همان دمه ده پرچه یک فخاری قوراندی هات دیتن.
گوڤدگره هزار سالیه دویان بریازایینه پرچهیک بێهەمپایە و میناوێ لە باژارê ئۆر ê سۆمەرî هاتە دیتن. هەروەها پەرچەیên فەخارî گۆڤەدگەرن سەردەما bi navê Nînewa ya pêncan. Hin avahiyên bajarî û hin jê jî aborî hatin kifişkirin. Erda hinek ji wan ji keviran bû. Ji wan nampêja bilîmet bû. Govvedgere هزار سالیه sisyan beryazayînê ku ji bo helandina madenan û bijartina fexaran dihate bikaranîn. Li herêma cî dîsa dir û amûrên xemlandinê sedef û perçeyek ji zêr bi şerîtên tîrêjî hatibû boyaxkirin hatin dîtin. Herwiha kiristiyaleke kevirî xetmeke cêrkî ji kevirê cîrî govvedgere هزار سالیه sisyan beryazayînê hatin dîtin. Pêre xetmên din govvedgerin cizîra bilez ku gelek teşeyên hendezî, giyayî û kesayî hatin vedîtin. Li herêma cî beşa dî çar wêneyeke xetmekê hate dîtin. Xuya dibû ku dîdareke pevçûnê ye û vedgere serdema cizîra bilez a çarem هزار سالیه sisyan beryazayînê. Her wiha dîsa li herêma cî avahî hatin dîtin. Govvedgerin serdema Babilî ya kevin. Dîwarne ji kelpîçê û erda wan ji kelpîça birajdî tê de hebûn. Li vir gorên dirêjkî û bi qube ji kelpîça birajdî hatin dîtin. û li vê derê gelek perçeyekên fexarî yên şînan hebûn. Niştecihbûn li vê derê piştî serdema Babilî ya kevin jî dewam kir. Ji ber li vir gelek tiştên hemwextên serdema mîtanî hatin dîtin. Nampêj û malek ji yek odeyê tê de hate dîtin ku ev mal sênîkên fexarî û xweşik xwedan teknîkeke bilind ji çêkirinê lê hebûn ku ev bi xwe jî di wê serdemê de bi nav û deng bûn û xorî di çêkirina wê de bi nav û deng bûn. Ev sênîka fexarî ya ji bo bikaranînên cor bi cor û bi gelek neqş her wiha ku bi navê fexara nûzî an xabûrê tê naskirin û di هزار سالیه di wan beryazayînê li cem xoriyan bi nav û deng bû û belavbûna wê ya mezin gelek tiştan radixîne ber çavan ku tilberî di serdema şahinşahiya mîtanî xorî de xwedan giringiyeke mezin bû. Di heman demê de xetmên هزار سالیه la dudwan beryazayînê hatin dîtin ku peskovî û darên nexîlê, giyanewerên nerast û gelek sembolên din li ser hatibûn xêzkirin. Li heman herêmê avahiyeke bilîmet hate kefişkirin ew bi xwe koşke û vedgere serdema Asûrî ya navîn ta serdema padîşah Edid Nêrarî yê yekemîn. Erda wê bi acerê biladkiriye. Li hundir wê textekî mîxî hate dîtin. Her wiha hin gorên dicerên fexarî û mezin de ku hin ji wan kelaş tê de hebûn û hin jî vala bûn. Lê yek ji wan kevirek tê de hebû. Lêkolînan daxuya kirin ku goreke sembolîk e weke anha û peykerên leşkerekî nenaskirî di serdema me de. Goran li vê herêmê gelek encamên baş di vedîtina tiştên cûr bi cûr de dan ku sênîkên fexarî yên şînan, tişt û amûrên xemlandinê û tiştên kesayetî yên miriyan, ev tişt hişt ku lêkolîner
ترزên veşartinê bên naskirin ku gelek bûn û ji wan veşartina di çalan de yan jî cerrên fexarî yên mezin de her wiha rewşek hebû ku term tê de hatibû şewtandin. Ji wan goran gora jinekê bû. Diriya qorqodeyê wê yê mayî de rûniştina term xuya dibû. Lingên xwe tawan dibûn û destên wê li ser sînga wê bûn. Her wiha kevirê destarê jî pê re bû. Heye ku ev sembola berpirsyaretiya wê ya çêkirina ard be. Li rex wê jî sênîka şînê ya fexarî hatibû danîn. Her wiha tiştine taybet pê. Zilamek jî di rewşeka xwarbûnê de bû. Sênîkeka fexarî û şiheriyê pê re hatibûn veşartin. Her wiha hin hestiyên lawirekî jî hebûn. Ev gor vedgere هزارسالیە sisiyan beriya zayînê. Goreke din a jinekê heye. Ev gor bi tiştên xwe yên şîniyê ciyawaz bû ku gelek tê de hatin dîtin. Kevirek gonivîseke hîroglîfî li ser hatibû neqşandin. Sê guharên zêr. Neynikek ji brons xwedandestikekî ji gelek çînên dirêj ji kevir, cepsîn û tepê abonos, parçeyên avê, kevirgirtî, amûrên xemlandinê, amûrên ji acê weke wî kevçiyê mîna destê mirovekî neqişandî. Du kevçî, kildan, qariş û gulîskeke zêr. Li herêma cî li Çîna 37 careke din dir û amûrên xemlandinê, sênîkên fexarî û du derziyên ji bronzê û gelek tiştên ku vedgerin serdema cizîra bi lez a çarem an jî serdema Akkadî dawiya هزارسالیە sisyan beriya zayînê hatin dîtin. Li Çîna 37 û 39 kêrek serê rimekê ji bronzê yan jî ji sifrê ku vedgere dawiya هزارسالیە sisyan beriya zayînê hatin dîtin. Li herêmê gelek lîstokên biçûk an jî perçeyên lîstokên ji heriya biraştî hatin dîtin ku ev lîstok di teşeyên lawir an jî tiştine din mîna tekeran de bûn û vedgerin هزارسالیە sisyan beriya zayînê û hin ji wan vedgere serdema cizîrê a bilez sisê-bî û 4ê. Her wiha lîstokên biçûk ji heriya biraştî ku di teşeyê jinê de ne hatin dîtin. Di wan hemû lîstokan de jin destê xwe datîne ser sînga xwe. Di hinekan de çav xuya dibin û di hinekan de winda dibin. Her wiha jî di hinekan de dev jî winda dibe. Hin ji wan bi neqşên zîgzag hatine neqişkirin. Ev jî rê bû da ku bedewiya jinê derbikeve û heye ku weke ristikan jî hatibin bikaranîn. Li herêma cî peykerekî biçûk ji kevirê volkanê hate dîtin. Mirûzên wî nexuyane. Lê diyar dibe ku lawirekî derdixe holê û dîroka wê vedgere dawiya هزارسالیە sisyan beriya zayînê. Li herêmê û li deverên 10, 7, dî û ê û diriya kolandinan de embarên danan hatin kifişkirin. Berî niha li avahiyeke din ji wê serdemê jî hatibû kolandin. Lewma ew avahiyên ku jêkevintir bûn, xira bibûn. Diyar e ku ev cih ji bo karûbarên pîşesaz ên sivik hatiye bikaranîn. Cirnek ji Baziltê
di Çîna sî û di duan de ji devera dî heft û ji herêma cî hebû. Xuya bû ku nivîseke mîxî li ser cirin heye û desthilatdariya Edid Nîrarî li ser bajarê Kexetê bibîrtîne. Li herêma cî dîsa perçeyek dîtin, govedgere serdema Babilî ya nû, her wiha serdema Ixmînî, Helnistî, Parsî û Romanî.